Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên têja. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera rya teze nuqte com. Îro şemî ye heftê îlonê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hefteya borî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî digel şandeke bilind ya leşkerî ya Amerîka bi serokatiya General Paul Lakamê re fermandayê hêzên hevpeyman Îraq û Sûriyê civiya. Di civînê de danûstandin derbarê rewşa asayîşa Îraqê û navçeyê de hat kirin. General Lakamê re ameje bi giringiya hemanhengiya di navbera hêzên Pêşmerge û hêzên Îraqê de kir û ji bo rûbirûbûna liv û tevgera komên DAIŞ'ê ku niha li gelek navçeyên Îraqê metirsî ne û li pêşiya vegera koçberan ji bo navçeyên xwe rê kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pesnê alîkariyên hevpeymanan bi taybetî Amerîka di şerê dijî DAIŞ'ê de da. Eşkere jî kir sedemên serhildana DAIŞ'ê hîn mane. Ji ber vê yekê jî dibînin ku li gelek navçeyên DAIŞ'ê dest bi karê terorî kiriye û li ser xelkê van navçeyên bûye gef. Rayedarên HDP'ê ji bo pîrozbayiya kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û xurtkirina pêwendiyên siyasî serdana Herêma Kurdistanê dikin. Di heftê Îlonê de Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezayî Temalî jî di nav de şanda dîplomasiyê ya giştî ya HDP'ê serdana Herêma Kurdistanê kirin. Rayedarên HDP'ê dibêjin li hember tayînkirina qeyûman û binpêkirina destkeftên Kurdan û xurtkirina pêwendiyên hemû aliyên Kurdan ew ê rayedarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaza piştgiriya siyasî bikin. Cîgirê Serokê Giştî yê PSK'ê Bayram Bozyel jî got Herêma Kurdistanê ji bo hemû Kurdan stûnek e, serdana HDP'ê gaveke girîng û cî daye. Hevseroka Konseya Rêvebirî ya Koma Civakên Kurdistanê Besê Hozat piştevaniya xwe bo peyama Serok Barzanî ku gotibû em dê careke din destûrê nedin xwîna Kurdan bi destê Kurdan bê rijandin nîşan da û got, Ev yek baş e lê belê divê di praktîkê de pêk were. Kes naxwaze di nava Kurdan de komkujî pêk were, şerê birakujî rû bide. Gelê Kurd wê qebûl nake. Besê Hozat dirxistina şaredariyên bajarên mezin yên Amed, Mêrdîn û Wanê wek biryareke siyasî bi nav kir. Bi gotina Hozat Rêberê pkk Abdullah Ocalan ji bo çareseriya pirsa Kurdî amade ye ji bo demokratîkirina Tirkiyeyê çi pêwîst dibe ev dibe alîkar û divê dewleta Tirkiyeyê ji bo çareseriyê biryarê werbigire. Ev herwiha tekez kir ku li Tirkiyeyê ji bo çareseriyeke demokratîk divê mafê gelê Kurd bê dayîn û nasnameya Kurdan bê naskirin. Derbarê rewşa Rojhilata Navîn û rewşa Kurdan de Hozat dibêje, Dewleta Tirk li her deverê di nav şerê cîhanê yê siyamîn de ye. Ji bo dijminayiya li hember Kurdan dixwaze di nav vî şerê de bibe aktyor û cî bigire. Derbarê yektiya gelê Kurd de jî Hevseroka Konseya Rêvebir anî ziman ku ev şerê birakujiyê tu carî qebûl nakin û peyama Serok Mesûd Barzanî erênî bû. Sefîn Dizeyî berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Dervayî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, Pêwîst e Partiya Karkerên Kurdistanê dijî berjewendiyên Herêma Kurdistanê kar neke û pêwendiyên Herêma Kurdistanê jî li gel Îran û Tirkiyê di asteke baş de ne. Pêşemê li Pêşengeha Rojhilata Navîn bo Xwendin û Teknolojiya û Xwendkaran berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Dervayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizeyî ragihand, Tehranê dema berê de gelek hevkariya Kurd kiriye û pêwendiyên wan gel Îranê di asteke baş de ye. Derbarê pêwendiyên Herêma Kurdistanê û Tirkiyeyê jî ameje bi vê yekê da ku pêwîst e pkk karwedanên siyasî Herêma Kurdistanê ber çavan bigire û karekî neke dijî berjewendiya Herêma Kurdistanê be. Tekez jî kirin gel Tirkiyeyê pêwendiyên wan di asteke baş de ye. Seroka Komîteya Navçeyên Kurdistanî yên Derve Îdareya Herêma Kurdistanê Civan Rojbeyanî ragihand, Parlamenta Kurdistanê giliya yasayî dijî bendeke yasayî ya hilbijartina Encûmena Parêzgehên Iraqê tomar dike. Hat ragihandin, ji bo vê sebebê jî roja çarşemê Komîteya Navçeyên Kurdistanî civiya û parêzerekî parlamentê radispêrin ji bo heftiya bê serdana Bexdayê bike û vê giliyê tomar bike. Li gor yasaya hilbijartina encûmanên parêzgehên Iraqê, koçber divê vegerin navçeyên xwe û vir beşdarî proseya dengdanê bibin. Herwiha hîn bi hezaran malbetên parêzgehên Nînêva, Diyale, Selahedîn û Enbarê Herêma Kurdistanê û li kampanan û nikarin ji bo dengdanê vegerin navçeyên xwe. Biryara rojê yekê Nîsana 2020 an proseya hilbijartina encûmanên parêzgehên Iraqê birêve biçe. Ji ber girtina nivîsgeha Kurdistan 24 Rojavayê Kurdistanê ji alî Rêveberiya Xweser ve Komîta Berevaniyê li Azadiya Rojnamevanî û Mafên Rojnamevanan ya Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistanê peyamek belav kir. Peyama Komîta Berevaniyê li Azadiya Rojnamevanî û Mafên Rojnamevanan de hatiye gotin ku Dezgehê Kurdistan 24 bo lêkolîn û ragihandinê ji dema çend salan ve Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûrî wergirtina destûra fermî ji îdarê û aliyên berpirs yên vê îdarê ve karê rojnamevaniyê dike. Lê çend roj in ji alî heman îdarê û aliyên berpirs yên Rojavayê Kurdistanê ve karê vê hatiye qedexekirin û derfeta vê jî hatiye rawestandin. Komîta Berevaniyê li Azadiya Rojnamevanî û Mafên Rojnamevanan wê êrîgiriya li karê rojnamevanî bi hemû awayekî şermezar dike û wê bi astengkirina azadiya rojnamevanî û prînsîpên demokrasiyê û li dijî yasayên cîhanê yên azadiya derbirînê û rojnamevaniyê dizane. Biryara Rêveberiya Xweser li ber Kurdistan 24ê dilgiranî û neraziyeke mezin pişt xwe aniye û çend navendên rojnamevanî, medya û ronakbirî li dijî vê biryarê piştevaniya xwe ji Kurdistan 24 re nîşan dane. Rêxistina peyamnerên bê sînor li ser wergirtina Muleta kar ji nivîsgeh û tîma rojnamevanî ya Kurdistan 24 Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê hate deng û daxwaza li veşandina vê biryara tekalî ya Rêveberiya Xweser kir. Rêxistina peyamnerên bê sînor ji Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê daxwaz dike ku biryara tekalî ya li hember xebata Kurdistan 24 hilweşîne. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova helwesta welatê xwe derbarê girtina nivîsgeha Kurdistan 24 li Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Sûriyê diyar kir. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova bersîva rojnamevanê Kurdistan 24 li Moskowayê derbarê biryara qedexekirina karê Kurdistan 24 Rojavaya Kurdistanê de ragihand, Piştovaniyê li azadiya peyv û medya serbixwe û azad dikin. Ew ê got, Baweyeke giştî piştovaniyê li azadiya peyv û medya serbixwe û azad dikin. Em dibînin her medya ku bi awayekê karê ragihandinê bike û ji propaganda û alîkariya siyasî dûr be, di çarçova yasa û sînorê karê xwe de bimîne, divê mafên karkirina wê hebe. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku beriya mehekê Rêveberiya Xweser karê Kanala Kurdistan 24 Rojavayê Kurdistanê rawestandibû, ev yek jî dijî prînsîpên azadiya ragihandinê ye. Rewangehê daxînî xwe de dibêje ve ku van karê Kurdistan 24 ser erdê şopandiye kanaleke bê alî û li gorî prînsîpan û bi wayeke profesyonal kar dike. Rewangehê daxwaz ji Rêveberiya Xweser kir ku rê li ber kanala Kurdistan 24 veke da ku karên xwe li Rojavayê Kurdistanê berdewam bike. Heft rêxistinên yasayî û sivîl daxînîkê de qedexekirina karê Kurdistan 24 Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve şermezar kir û ragihand, Ev bi pêkirina azadiya rojnamevanî û derbirînê ye. Daxînî van rêxistin û komeleyên yasayî û sivîl de hatiye gotin, kişandina muleta kar ya Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ser azadiyên sereke bi nav dikin. Her wiha ji Rêveberiya Xweser daxwaz dikin ji biryara xwe vekişe û derfeta kar ji Kurdistan 24 re vegerîne. Rêveberiya Xweser jî daxuyanameyek derbarê ragirtina karê Nivîsgeha Kurdistan 24 belav kir. Nivîsgehê ragihandina Rêveberiya Xweser daxuyaniya xwe de ragihandiye, Rêveberiya Xweser her ji destpêka damezrandina wê ve prînsîpên demokrasî bo tewaya dezgehên ragihandinê bi hemû cûrên wê ve berhev afrandiye da ku rastî biryarên veguhêzin. Nivîsgeh ragihandina Rêveberiya Xweser dubare dike ku Heya niha biryara dawiyê derbarê ragirtina karê Kurdistan 24 li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nehatiye dan û tekez dike ku azadiya ragihandinê bo tewaya dezgehê ne û ev pabend in pîvang û yasayên navdewletî. Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu derbarê rexneyên li hemberî diyarkirina tabloyê Ataturk bo şaredara navçeyê Kayan Pînarê ya Amedê de got, Eger berî niha hinekan diyarî nekiriba ev pirsgirêka wan e. Ekrem Îmamoglu derbarê rexneyên li hemberî diyarkirina tabloya Ataturk bo şaredara Kayan Pînarê got, Nirxên wî welatî hene. Divê her kes hest van bike. Mistefa Kemal Ataturk damezrînarê wî welatî ye. Ez welatiyek im ku wê yekê her derê tînim ziman. Ev diyariyek e ku ev biçim kî derê bi xwe re dibim. Eger hinekan berî niha diyarî nekiribe ev pirsgirêka wan e. Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu sîpyekî tebaxê bo hevsaziya li gel şaredarên ji kar dûrxistî yên bajarên Kurdan seredana bajarê Amedê û Bakurê Kurdistanê kiribû. Îmamoglu dema serdana xwe de tabloya damezrênarê Tirkiyê Mistefa Kemal Atatürk diyarê şaredara navçeya Kayanpinarê Kezîban Yilmaz ku ji Partiya Demokratîk ya Gelan e kiribû. Tirkî cara yazdan doza hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş hate dîtin. Serdozgeriya Enqerê derbarê biryara nozdemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Enqerê de duşemê ji doza serekî biryara azadkirina hevserokê berê yê DP Selahaddîn Demîrtaş dabû. Lê ji ber Demîrtaş dozeke din çar sal û heşt meh ceza wergirtiye yekser nehat azadkirin. Parêzerên wî dest bi amadekirina daxwaznamayê kiribûn da ku du sal û deh mehên di girtîgehê de ji Demîrtaş re bên hesabkirin û were azadkirin. Lê ser dozgeriya Enqerê sêşemê derbarê biryarê de biryar da ku dê dadgehê bilind duşemê dozgeriyê binirxîne. Hevserokê berê yê HDP'ê bi avakirin û rêvebirina rêxistina terorê û propagandakirina terorê tê tometbarkirin û ji bo wî 142 sal ceza tê xwestin. Demîrtaş nêzîkî sê salan zîndanî ye û di bîstê çileya sala 2018 ve Dadgehê Mafên Mirovan ya Ewropayê daxwaza azadiya wî kiribû lê hikûmeta Tirkiyê ev daxwaz red kiribû. Hevserokên Giştî yên HDP'ê Pervîn Buldan û Sezalî Temelî ser pişta biryara dadgehê ya serbestberdanê ku hîn ji rewşa girtîmayîna Selahaddîn Demîrtaş nehatiye zelalkirin, daxuyaniyek belav kir. Her du hevserokan bertek nîşanî rewşa nediyar ya li ser hevserokê berê Selahaddîn Demîrtaş didome dan û daxwaz kirin ku dadgeha bilind biryara serdozgeriyê ya bo Demîrtaş zû bi encam bike. Artêşa Tirkiyê bingehên PKK'ê yên li Başûrê Kurdistanê Xakurkê bombebaran kirin. Wezareta Bergirî ya Tirkiyê ragihand artêşa Tirkiyê û dezgeha hevalgiriyê MÎT bi awayeke hevbeş dijî PKK'ê li Xakurkê operasyon kirine. Hat zanîn çerçoveya operasyonê de bingehên PKK'ê yên li Xakurkê hatine bombebarankirin û di encamê de pênc gerîlayên PKK'ê canê xwe ji dest dane. Ajansa fermî ya dewleta Tirkiyê Anadolê ragihandiye, balafirên şer yên artêşa Tirkiyê devera Xakurkê ku dikeve sînorê Herêma Kurdistanê bombebaran kirine. Li gor heman çavkaniyê di encama êrîşeke esmanî ya balafirên Tirkiyê bû li ser bingeh û baregehên PKK'ê li Xakurkê pênc gerîlayên jiyana xwe ji dest dane ku yek ji wan Berpirsekî pîla bilind yê çekdarî yê PKK'ê Nedîm Karakulak yê bi navê got Kawa Garzan e. Ji hêla din Hêzên Parastina Gel ku baskê çekdarî yê PKK'ê ye derbarê şer û pêvçûnên gel artêşa Tirkiyê daxuyaniyek belav kir. Di vê daxuyaniyê de hatiye gotin ku hêzên wan roja dudê Îlonê li gelê Şêxzade yê devera Xakurkê derb helîkoptereke Tirkî ya ji cûreyê Kobra xistine. Wezareta Derve ya Amerîkayê daxuyanî fermî da ku li ser malpera wê wezaretê hatiye belavkirin, derbarê serdana 14 bajarên Bakurê Kurdistanê heşyarî daye welatiyên xwe û daxwaz ji wan kiriye ku dema serdana van ciyan de haydar bin. Gor daxuyaniyê welatiyên Amerîka ji bo serdana parêzgehên Êlih, Cewlîk, Bedlîs, Amed, Entab, Colemêrg, Hatay, Kîlîs, Mêrdîn, Riha, Sêrt, Şirnax, Dêrsîm û Wanê divê gelek haydar bin. Wezareta Derve ya Amerîkayê sedema derxistina vê heşyarî, aloziyan li herêmê û kêşeyên ewlehiyê wa girê dide. Li devera Şeybayê li bakurê Helebê şer di navbera Yekîneyên Parastina Gel û grûpên çekdar yên ser bi artêşa Tirkiyeyê wa derket û artêşa Tirkiyê bingehên YPG'ê Devera Şeybayê topbaran kir. Rewangehê Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir, şervanên YPG'ê hewl dan li bajarokê Merenazê li rojhilatê Efrînê bi pêş bikevin. Lê rûbirûyê grûpên çekdar bûn û şer di navbera wan de derket. Rewangehê da zanîn, di encamê de çekdarek hat kuştin û hejmarek din jî birîndar bûn û kuştî û birîndar ji aliyê YPG'ê jî hene. Gorî rewangehê piştî wî şerî artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar bi topan bingehên YPG'ê li Merenaz, Malkiya, Elqemiyê, Şivarxe û derdora Til Rifatê topbaran kirin. Devera Şeybayê dikeve bakurê Helebê û rojhilatê Efrînê û ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê grûpên çekdar ve zêdetir 200,000 koçberên Efrînê lê bi cî dibin. Wek bersîvek bo gefên wê dawiyê yên Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoganî, hêza operasyona hevbaş dijî rêxistina DAIŞ'ê Şevpeymaniya Navdewletî tekez li ser girîngiya rola hêzên Sûriyê Demokrat li Bakura Sûriyê kir. Ev hêza ser Hevpeymaniya Navdewletî ragihandinekê dide kifşê ku hêzên van tevayî li gel HSD karine tenê di çar mehên borî de 255 çekdarên DAIŞ'ê bigirin, ji xêncî ku du mehên borî de gelek teqemanî pûç bikin û ji nav bibin. Lîwa Êrîk Hêl, fermandarê serbazî di hêzên esmanî yên Amerîkayê û rêvebirê hêzên hevpar Tevpeymaniya Navdewletî dijî DAIŞ'ê got, Hevalbendên me berdewam li ser operasyonên serbazî yên dijwar ji navbirina çekdarên DAIŞ'ê herva hevlên berdewam yên HSD bo aramiya deverê giring û yek alîkar in û wan dawiyan HSD piştevanî li rêkeftina Amerîka û Tirkiyê kiriye derbarê mekanîzma ewleyî, ev jî biriya rakirina çeperan û dûrkirina çekên giran ser sînorên Tirkiyê. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan radigihîne, armanca wan ji pêkanîna herêma ewle, cîkirina nêzîkî yek milyon Sûrî li vê herêmê heye. Serokkomarê Tirkiyê pêşemê li Enqerê ragihand, hefteya dawî ya meha Îlonê de ew ê bi Amerîka re dest bi cîbicîkirina rêkeftina herêma ewle bikin. Serokkomarê Tirkiyê va diyar kir jî, herêma ewle dê bi dirêjayî 450 kîlometre be û ev plan dikin nêzîkî yek milyon koçberên Sûrî yên li Tirkiyê ne li vê herêmê bi cî bikin. Aliyên Kurdî yên KSD û HSD li ser vê projeyê Tirkiyê her dem helwesta xwe diyar kirine ku ew dijî bi cîkirina penaberên Sûrî herêma ewle ne. Her wiha garantiya navdewletî jî ji bo herêma ewle dikin. Ji aliyekê din ve Erdogan der barê koçberên Sûrî yên Tirkiyê de got jî, eger Yekîtiya Ewropa alîkariyên pêwîst pêşkêşî Tirkiyê neke, ew ê deriyê koçberiya ber bi Ewropayê li pêş penaberan veke. Li Tirkiyê zêdetir ji sê milyon penaberên Sûrî hene û beşek ji wan ji bo Cerablus, Ezaz û Efrînê hatin vegerandin. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov hefteya borî ragihand ku nabe navçeyê aram bandoreke xirab li ser pirsa Kurd bike. Wezîrê Derve yê Rûsyê Lavrov û Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cevad Zerîf di şemê li paytexta Rûsyê bajarê Moskow civiyan û civîneke rojnamevanî da her du wezîran bersîva pirsên rojnamevanan derbarê navçeyê aram dan. Sergey Lavrov li ser pirsa Tirkiye û Amerîka dixwazin navçeyê aram ava bikin helwesta we çi ye û helwesta Rûsya û Îranê wek hev e yan cida ye? Ewî va bersîv da, Zanî ez dixwazim li vir ameje bi çend mijarên bingehîn bikim. Em piştgiriya her cure rêkeftinekê dikin ku bi cîkirin û bandorê ser nehiştina şer dijî hev bike, her wiha alîkar be bo başbûna rewşa bineliyan, dema ku alîkar be bo asankirina alîkariya mirovî, bo geşepêdana çareseriya siyasî, em giringiyê çavdêriya danûstandinên Tirkiye û Amerîka dikin. Her wiha Wezîrê Derve yê Îranê Zerîf jî piştî axaftina Lavrov bersîv da û got, Rewşa navçeyê rê nade pirsa Kurdî bibe pirsa mezin ya navçeyê. Rêvebirê YNKS'ê Îbrahîm Biro hefteya borî ragihandiye ku wan bi Amerîka re ser navçeyê aram axivîne û Amerîka bi wan gotiye ku navçeyê aram rabe YNKS'ê û pêşmergeyên roj dagerin Rojavayê Kurdistanê. Berpirsê pêwendiyên YNKS'ê va dewam kiriye, Çend rojên derbasbûyî de em gel berpirsên Amerîka civiyan û me behsa navçeyê aram kir. Amerîka ji me re gotin ku wan û Tirkiyê li ser çend xalên sereke derbarê navçeyê aram li hev kirine. Lê gotin ku hêj li ser gelek xalan Tirkiyê re li hev nekirine wek rûbera wê navçeyê. Biro got ku Tirkiye razî nabe SD û PD vegerin navçeyê aram. Eger rêkeftin hebe baştir e ku şer dûr be. Niha metirsiya şer heye. Eger Amerîka û Tirkiye li hev nekin cardin tirs heye ku li vê derê şer çêbibe. Encûmena Sûriyê Demokrat red dike ku navçeyê aram bibe riya ku ji bo derbasbûna artêşa Tirkiyê bo nav axa Sûriyê û dibêje, Ev aliyê siya min yê wê mekanîzma ewlekariyê ne ku di navbera Tirkiye û Amerîka de rêkeftin li ser hatiye kirin. Hevseroka Encûmena Sûrî Demokratîk Îlham Ehmed ji medya Amerîkayê re ragihand ku li gorî wê rêkeftina ku hatiye kirin YPG dê hêzên xwe dûraya 5 kîlometr sînor vekişîne. Ev ê helwesta Tirkiyeyê ya ku dibêje Rêveberiya Xweser, Yekîdan Parastina Gel û Hêzên Sûriyê Demokratîk metirsiyê bo ser ewlehiya niştîmaniya wî welatî çêdikin red kir û ev yek wek manayekê bi nav kir. Tirkiye hêzên HSD û YPG weke terorîst bi nav dike û dibêje ev hêz metirsî ne bo ser ewlehiya niştîmaniya wî welatî lê HSD û YPG wê yekê red dikin. Rewangehê Sûrî ya Mafên Mirovan belav kiriye ku hevpeymaniya navdewletî nêzîk 150 barhilgir ku ji alîkariyên serbazî û lojîstîk pêk tê derya dergehê Sêmalk re derbazî navçeyên Hêzên Sûriyê Demokrat bo Rojavayê Kurdistanê kirin. Li gor rewangehê ji dema kontrolkirina dawî baregehê DAIŞ'ê Rojhilatê Dêrezorê heta niha 25 car in ku hevpeymaniya navdewletî barhilgirên ku alîkariyên serbazî ji otomobîlên leşkerî û zerîpoş û tankêrên niftê pêk tê ji bo navçeyên cuda yên di bin destê HSD û bingeha xwe ya serbazî li bajarokê Til Bîtir parêzgeya Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê re şandiye. Koçberiya Kurdên Êzdî Rojavayê Kurdistanê û metirsiya nemana wan li vê deverê yek ji pirsên ku ser asta gelê Kurd li welat û derve tê behskirin. Bi sedema şer û pêvçûnan û hebûna gefên hêzên tundrav, herwiha rewşa aloz li Sûriyê, di nav de jî Rojavaya Kurdistanê, hebûna Kurdên Êzdî li vê herêmê di metirsiyeke cidî de ye. Gor hinek amaran sala 2007 hejmara Êzîdiyan li Sûriyê û Rojavaya Kurdistanê nêzîkî 15,000 kesan bû. Lê bi sedema krîza Sûriyê ev hejmar daketiye kêmtir ji 5000 kesî. Bi sedema rewşa ku li herêma Efrînê jê ye, 70 selefê Êzîdiyan li vê herêmê nemane. Piraniya van koçberî Ewropayê bûne. Rojavayê Kurdistanê bêtirî sed gundên Kurdên Êzdî hene. Van nêzîkî 56 gundan li herêma Cizîrê û bêtirî 45 gundan li herêma Efrînê hene. Cizîrê Êzdî ku hejmara wan derdora 4000 kes bû, gelek deveran bi cî bûne. Ji wan jî gundê Çerayê yê ser bajarê Tirbê Spiyê ku 90 selefê ji Êzîdiyan ji gundê xwe derketine dervayî welat. Dirêçîkê jî ku mezintirîn gundê Êzîdiyan bû, berê sed mal hebûn lê niha tenê deh mal mane. Her wiha li derdora Tirbê Spiyê gundên Alareşê, Qitliçê, Til Hanûn, Mizgeftê û Til Xatûnkê yên Kurdên Êzdî ne. Hesekê û Amûdê û gundêwarên wan Xirbet Xidir, Til Tevîl, Tolko, Zêdiyê, Til Têr, Girê Reş, Mehmûdiyê, Xirbê Dîlan, Merkebê Kerengo, Dûgirê Çetelê û gelek gundên din. Serêkaniyê, Esediyê, Til Sexîr, Til Bêder, Can Temir, Til Xenzîr, Lezge. Herêma Efrînê jî piraniya Kurdên Êzdî li deverên Arçiqkîbarê, Îskan, Remadiyê, Dîvanê, Çomkê, Cindirêsê, Basofanê û gelek deverên din bi cî bûne. Hejmarek ji Kurdên Êzdî li Şam, Heleb, Hims û Hemayê jî hebûn lê niha piraniya wan koçber bûne. Rewşa Kurdên Rojavaya Kurdistanê bi giştî û rewşa Kurdên Êzîdî bi taybetî ketiye jêr bandora krîza Sûriyê. Ji ber vê sedemê jî piraniya wan koçber û penaber bûne. Bo yekê balkêş hejmara Kurdên Êzidî jî li Ewropayê zêde bûye. Li Efrînê zincîra revandin û îskençedana welatiyan û destdanîna ser mal û milkên xelkê berdewam e û grûpên çekdar li ber serbestberdana van daxwaza perayan dikin. Rêxistina Mafên Mirovan Efrînê belav kir, hêzeke artêşa Tirkiyê li gel grûpa çekdar ya bi navê Polîsa Sîvîl tê naskirin, roja dutê Îlonê avêt ser gundê Dersîvanê yê navçeyê Şera û zêdetir ji deh kesan revandin ku di nava wan de pênc jin hebûn li ber berdana wan daxwaza perayan kirin. Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve di hejdeh Adara 2018 ve û li gor zanyariyên çalakvanan zêdetir ji 2000 welatiyên Efrînê hatine revandin û vindane. Deng û behsên ciyanê. Hefteya borî hikûmeta Almanyayê ragihand ku niha li Sûriyê û Iraqê herî kêm 500 endamê DAIŞ'ê hene û hîn jî şerê min şer 480 endamê DAIŞ'ê yên hemwelatiyên Almanyê hene. Wezareta Navxwe ya Federalî da kifşê ku li Sûriyê û Iraqê 119 cîhadiyên hemwelatiyan Alman yên temenê van bin 18 saliyê de girtîgehê de ne yan jî bi wayên din hatine girtin. Li gorî agahiya niha 110 ji van DAIŞ'iyên Alman li Sûriyê dimînin. Ku 37 ji wan mêr in, 70 kes jî jin in. Her wiha tê destnîşankirin ku piraniya DAIŞ'iyên Alman ne girtî ne û li herêmên DAIŞ çalak e bi serbestî tev digerin. Nûnerê Wezareta Derve ya Amerîkayê bo Karûbarê Îranê Brian Hook dibêje her kesê kar li gel Îranê bike dê bikeve nav lîstaya reş û dê ceza bi ser wan de jî bên sepandin. Wezareta Xezînayê ya Amerîkayê jî cezayên nû bi ser Îranê de sepandin. Gorî gotina Brian Hook, Supayê Pasdaran ya Îranê par bi milyonan dolarên petrol bo Sûriyê, Hizbullah Lubnanê û aliyê din yên nêzîk şandiye. Hook herwiha eşkere kir ku Washington dê her kesê ku derbarê liv û tevgera Supaya Pasdaran ya Îranê de zanyarî bide ku di aliyê darayî de bê têkbirin dê 15 milyon dolaran bê xelatkirin. Aliyê din Wezareta Xezînayê ya Amerîkayê jî çarçova sepandina cezayên bi ser Îranê de bi ser 16 alî, 11 kes û deh niftilgiran de cezayên nû sepandine. Zanayê Kurd Profesor Koçer Bîrkar di nava 50 zanayên mezin yên cîhanê de ji aliyê kovara Prospect Magazinê ya Brîtanî ve weke yekemîn û berhemdarê herî mezin yên cîhanê sala 2012 de hat hilbijartin. Ev nasnav ji aliyê kovara Prospect Magazine ya Brîtanî ve bi kesek ji zane û bîrmendên cîhanê tê dayîn ku bi karên xwe yên zanistî bandoreke erênî li civaka navdewletî û mirovayî dikin. Ji bo sala 2019 ji aliyê wê kovarê ve zanayê Kurd yê ji Rojhilatê. Rojhilatê Kurdistanê ve Profesor Koçer Bîrkar hat hilbijartin. Proseya bijartina bîrmendê yekem yê cîhanê ji aliyê vê kovarê ve vî awayî ye ku xelk bi riya înternetê deng didin zanayên ku di lîsteya amadekirî de navê wan heye. Dengdana îsal de Koçer Bîrkar karî piraniya dengan dest bixe û weke matematîkê yekem yê cîhanê hat hilbijartin. Bîrkar sala 2018 jî xelata Fields ya di warê matematîkê de bi dest xistin û dema serdana bo Başûrê Kurdistanê de jî Zanîngehê Selahaddînê doktoriya fexrî pêşkêşî wî kir. Dema wergirtina xelata Fields de Koçer Bîrkar gotibû, Hêvî dikim ev xelat kaniyê bixe ser lêvên 40 mîlyon mirovên Kurd. Bîrkar her wiha diyar kiribû, Ji ber xelata Fields gelek kesan Kurd nas kirin û ez kêfxweş im ku bûme sedema dilxweşkirina Kurdan. Lê belê pêwîst e me zanayên zêdetir di warên cuda de hebin. Koçer Bîrkar sala 1978 gundê Nê yê ser bajarê Merîvanê yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye û sala du hezarê weke penaber çûye Brîtanyayê. Bîrkar niha Zanîngeha Cambridgeê profesor e û heta niha çend xelatên zanistî li ser asta cîhanê wergirtiye. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsneftekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.